hatim. Ma hûn ê derî bişkînin. Ev çi dar in? Ev çi dar e? Min dar anî ji bo ye em li hev werin. Ji xwe ne xem ma we ye. Rojekê ez ê bi temamê ji vê malê herim, wê demê hûn ê qîmeta min bizanibin. Ma ji ber min tu çûyî? Ya de temam dirêj nekin û. Xalo ev çi dar in? Qey projeyê we tek çû we îca ji dest bi karê dara kir? Erê, me ji bo çi anî zanî? Na ji bo çi? Ji bo tu zêde oksîjenê xerc dikî. Me jî got oksîjena mala me zêde bibe. Keçê, me got em vana bînin bela mezin bin. Dibêjin yê ev sala pêşiya me tê hêlê wê gelek sar be. Em jî vana mezin bikin bixine êzing piştre jî em ê bişewitînin. Welleh eger we dest bi karê dara kiribe teqez wê ev welat bê dar û daristan bimînin. Dîlber tu henekê xwe bi me dikî? Haşa, ji ber ku hûn dest davêjin çi hûn ziwa dikin. Derin hûn dest davêjin çi hûn ziwa dikin. Ya em vendira şîn jî dikin em ne qebûl nakin dibêjin hûn ziwa dikin ya ev çi îş e? Ê Kendal, ez şaş, Dilber şaş, diya te şaş. Ê ma malbat hemû şaş he? Tu tenê rast î he? Ma em çi bikin ji bo te he? Tu çi dixwazî ha? Hinekî li gor malbatê tev biger. Hinekî li derdora xwe binêr. Hinekî wisa bike he? Hinekî li gorî kesên baş tev biger. Hinekî jî alîkariya me bike. Ez jî gune me, ez jî. Ez jî gune me ha. Ma guneyê te bi min nayê ha? Guneh e, guneh. Ma mirov tiştên wisa dike. Rast e bavo, ez jî wê dibêjim. Guneyê wî qet bi min nayê ku. Tenê tu bi halê min dizanî. Çi hatiye bi halê te ma? Ma wê hîn çi bibe? Kendal û Cabar ne bes in? Gazina neke Şexmûs, ez aciz im. Ma te ji bo min negot guneh e? Na, ka kursiyê bide min. Ha bavo qusura nenêre. Bavo? Çi bû tu çima aciz î? Îslamiyet çandeke xwedî qîmeta Rojhilata Navîn e. Lê îro ji bo berjewendiyên xwe yên siyasî bi kar tînin. Dibêjin em Misliman in û her tim şer dixwazin. Ha, ê bavo tu ji mizgeftê tê? Ez ê ji mizgeftê têm. Ê ma bavo tu dibêjî qey îro wisa ye. Ji berê de ev polîtîkayên wisa dimeşînin. Îslamiyet berî her tiştî dînê aşitî û biratiyê ye. Wa hûn bi xêr hatin. Ay di nav xêrê de bi ina be. Kendal pîl cem te tune ne? Pîlê qumandanê qediyene. Hene lê ez nadim. Encax tê re em pewça min bike. Ew çi bû we behsa darmaran dikir? Ev ji bo xwişka min a delal diyarî ji Kendal û ji Cebbar. Wa mala we ava hûn ji ku zane ji dara hez dikim. Her tim wek van dara şên bibin înşallah. Amîn amîn amîn. Kendal, ka vana bibe wê derê bira axa wî nerije. Erê wele dayê bila bê jiyan nemîne. Xwişka min, wellahî heq navê Xwedê ez wisa birçî bûme, wisa birçî bûme, wisa Pîra min pîra xanê ye, ji wê datê xwe dihejîne. Ji xwe re xwarin çêkiriye, wê niha xwarin bide Cebbar. Be çilek neke ez xwarina xwe nadim te, mehîr e nadim te. Mehîr? Bisekine ecele neke we min beroşek çêkiriye. Pîra xanê ka te binê beroşê aniye? Dayê. Min çima qedandiye binê beroşê de ev baba û jî min anî. Pîra xanê wellahî min kalê Evdilkerîm dît çi digot zanî? Digot ez herime gund ji bo toxima. Tu rast dibêjî? Erê welle. Niha gund çiqas xweş bûye, her der şîn bûye, pir xweşik bûye wele. Ay ay. Niha ez î lor bibanam qey çi bi? Beran jî niha zane ha. Ê ehmeq beran diziqe. Komê hîram te qedandiye pîsê heram. Dilşa, dîlber ka boxşikam ka wê amede bikirane. Bisekine dayê bisekine ecele neke. Ma tu îro naçî? Dayê ez ê ji herim gund. Na lê ez ê herim gund. Na ez herim. Tu sala di çû. Îsal ji dora min e. Pîrê, min got kenda jî ji xwe re bi bixine şivanê pêz. Ez ê ji bibim şivana berxikan. Oy oy ez qîbana te bim beyxika min, beyxikuş û beyxikuş. Cebar, tu zî be gavanê gamêşa, qey nabe? Heyra tu hîn jî mîna ku ev der çayxane ye bi muşteriyan re tev digerî. Wek qafeciyekî tev bigere. Yaw ma ez wek boxçaciye tev digerim. Qafecî çawa tev digerin? Yaw hinek kubar be, hinek modern be, hinek entelektuel be, rû kem be, nazik bipeyve, ma wê dinya xirab bibe qey? Welleh heçê nizanibe yê bêje qey kesên ku tên vê derê entelektuel in, rewşenbîr in, nivîskar in û zanist in. Ev der kafe ye. Û nîvî jî çayxane ye, vê ji bîr neke. Tev tev tev. Ez çi lê dixim, zirna min çi dibêje? Kesên ku tên vê derê çi dibin bila bibin, wekî min got tu nêzî wan bibî. Heta çend bi çend zimanên din jî hîn bibî. Yaw kesê nizanibe yê bêje qey me ne kafe vekiriye, me balefirgeh an jî balyozxane vekiriye û gelê dinyayê jî giş li vê taxê rûdinin Û hîn ji min re dibêje çend zimanê dî bizan be. Xwe nezirtîne. Miştera gotibû turîst tên vê derê. Heta gere tu çend zimanê din hîn bibî. Ê temam, ji xwe ez sê zimana zanim. Wa, tu bi kîjan zimana dizanî? Ha, bi kurdî, bi tirkî û hinekî jî bi erebî. Min jî got hele bi kîjan zimana dizane. Yaw ew ziman ne yên bazirganiyê ne. Gere tu rûsî, almanî, fransî, îtalyanî. Qîmeta tu tiştî li cem nemaye. Hele lê binêre, ji bo pere nizane wê çi bike. Rûmet nebûye para Qasim. Da, da. Kî da? Çi da? Ê, da, da bi rûsî yanî erê. Te nego fêrî zimanê rûsî bibe? Erê. Ê, min jî bi rûsî got erê, da bi rûsî ye. Ya, tu dizanî bi rûsî. Ê hela de bêje, hûn ê çi vexwin, hûn bi xêr hatine çawa bi rûsî tên gotin? Ê, ya hewqa jî na lo. Ji xwe du ziman dikeve jiyana herêmê. Gere tu zaravayê din ên kur jî hîn bibî. Kurmancî tenê ne bes e ji bo bazirganiyê. Çima zarava? Ma du zimanî ne ji bo kurdî û tirkî bû? Ma kurdî kurmancî tenê ye. Kurdên başûr, rojhilat, rojhilatê biçûk jî tên vê derê. Gere tu loranî, soranî, goranî, dimilkî, hevremanî. Şamikî, elokî, remokî, eew ez çayîcî me çayîcî. An tê min bêxe zimanzan. Dayê darê min li ku ne? Darê çi? Min darê te nedîtine. Min îro Kendal û xalê xwe li sûkê dî min da wan, ma nanîne malê. Anîn, lê ji min re gotin me ji te re diyarî anîne. Na dayê ew dare em ê li çarê Nîsanê de biçikînin, ew taybet in. Wî, te dît, min çawa texmîn nekir te wan dera ji bo wê rojê aniyê. Ez zanim Cebar xêrek wisa nake. Eferim qîza min te tiştek baş kiriye. Divê em rûmeta xwe ji bîr nekin, axa xwe şê bikin. Divê heta ku ji destê me tê em dara biçikînin. Ji xwe ew neyarê xwezayê tev daristanê me jî şewitand. Erê rast e qîza min. Ji xwe bahar tam wext e. Niha xweza xwe nû dike, berf dihele, kulîk dipişkivin, her der şên dibe, kêfxweşiyekî mezin e ha. Bi rastî meriv pir bextewar dibe Erê dayê. wî. Xwîna meriv dikele, bêhna gund xweş dibe. Meriv dibê qey her der bêhna lawan tê jê tê. Sosin, rîhan, beybûn, nêrgiz. Bêhna xwe tev dikin yek û xwe li şibakeyê mala dixin. Te çi xweş got pîrê, bi rastî meriv dixwaze anha re vere gund. Koçer jî niha çûne zozanan. Musa bêriya bêriyê kiriye day. Kiçik katê boxçika min dagirta. Ê day ecela te çi ye hê wext heye. Ê de hûn jî birîna dernekin ha. Ê ma me çi kiriye. Keçê wayê hûn qala dar mara dikin qala şînahiya dikin dilê min jî dixwaze ez herim gund. Ebdilkerîm jî nehat. Day darê min li ku bû? Way li. Keçê şer dibê qala dar mara neke zêl taxim ha. Bedo, teqez te dîsa tiştek nava hev xistiye ji ber wê tu ji kar derxistî. Wallah min tiştek jî nekiriye xalê Şêxmûs. Tu bi devê xwe jî dibêjî ku min tiştek nedikir. Ma te tiştek dikir, tu vala vala digeriyayî. An tu bi pey Cabar diketî an tu li pey Beşîr diketî. Ma te kar dikir. Wala ez bûma min jî tu ji kar derdixistî. Xalê Şêxmûs ma qey ji ber van tiştan e? Nabe Bedo nabe wisa. Bi vî awayî kar nabe. Bedo. Ha apê Hecî. Kurê min, ez ne Hecî me. Ji min re nebêje Hecî. Temam xalê Hecî. Bibexşîne, ser zimanê min geriyaye peyva Hecî. Temam Bedo temam. Ji bo çi te ji kar derxist vî zilamî? Xwedê texsiyek ku ez li ser bûm, ketiye bin deynê qertên qiradiyan. Û ji bankayê jî gelek kredî kişandiye û niha nikare bide. Walla malik lê şewitî. Meriv dikare qet faîza bankayan bide? Çend kesan ji ber ku nikaribû faîza bankayê bide jiyana xwe ji dest da, xwe kuşt ne wisa ye? Walla wisa ye. Xeta dolmîş û dolmîş firot, mala tê de rûdine firot, xeta rawestgeha taksî û taksî firot. Walla hîn jî digot deynê wî neqediyaye. Ê ji ber ku taksî firot ez jî bêkar mam yanî ez çi bikim? Meriv pêşiya xwe nebîne û bê hesab xwe li kara biqewimîne ew tişt wê werin serê meriva. Ê Bedo, niha tu çi karî bikî? Ez nizanim xalê Hecî. Nizanî? Sibê rabe û raste rast berê xwe bide şaredariyê. Ji bo çi? Ê li Amedê karê kê tune be, hema berê xwe didin wir ji bo kar. Tu rast dibêjî. Lê ji neçarî gel serî li wir dide. Gel feqîr e, xizan e. Wekî din ji bo kar tu derî nehiştine ji gel re. Bavo, ji xwe hilbijartin jî nêz e. Bedo bikin parlamenter bila bixebite ji bo partiyê. Xalid Şêxmûs, Me qey ji bo ku bikevim şaredariyê an ji bo berjewendiyê xwe bi partiyê re me? Na, na Xalid Şêxmûs, ez ne ji bo berjewendiyê xwe. Ez ji bo rûmeta xwe û ji bo fikra xwe bi partiya xwe re me. Ya te şaş fam kir Bedo, min vî awayî negot. Aferin ji te re Bedo. Dev ji fikrê xwe bernede. Ez ê bixebitim. Heta hewce bike ez ê rojê 28 saetan bixebitim. Waaw, te aferîne kir tu tu firiya. Hinikî dakeve Bedo, hinekî dakeve. Ma rojek 24 saet e, tu yê çawa 28 saeta bixebitî he? Ê rast e, rojek 24 saet e, lê kesê nexebitin ez dewsa wan jî çar saeta bixebitim dike 28 saet. Dayê, pêdiviya me bi kompîterê heye, em ji xwe re kompîterekî nekirin. Erê erê, teqez em ê bikirin dayê. Ji xwe hemû dersê min jî divê di kompîterê de bên çêkirin. Erê eger hewce em bikirin ka bila bavê wê ji were em jê bipirsin. Ya ma wê bavê min çi bibêje? Em ji bo wê dersa xwe dikirin. Ê kurê min ka em bipirsin rewşa wê guncav e an ne guncav e em nizanin. Çima ecele dikî? Dayê tu bawer dikî anha Kendal ji bo wê dersan dixwaze? Ya Dîlber tu çima tiriya xwe dixî nav kompîterê? Hiş be. Kendal. Yaw helbet dayê ez ji bo înternetê yanê ji bo dersa xwe dixwazim. Rûken em ê înternetê girê bidin ne? Erê em ê girê bidin lê ne ji bo ku tu heta sibê çend meta tê de bigî. Na na bi lîstikan dilîze. Kendal wellahî tu wisa bikî em ê înternetê nekirin. Na dayê welleh ez ji bo dersa xwe dixwazim. Ji xwe ji xeynî dersê ez nahêlim tu bi kar bînî. Çima? Tenê a te ye? Na na a min e, a malbatê teva ye. Ê. Divê ku tu rast bi kar bînî. Dayê tu dizanî dema Kendal tê dikanê timî bi dizî diçe înternet kafê û bi lîstikan dilîze. Tî berxane bila wekî te be. Ti bisekin. Ha îja ew ji me kêm bû Kendal. Dayê feyda teknolojiyê baş e lê dema ku meriv teknolojî şaş bi kar bîne dibe zirar. Ê qîza min va ji we re dibêjim. Kendal ji xeynî dersa xwe înternetê bi kar nayne. Wê, ma wisa dibe? Çima ew bi kar tînin ez bi kar naynim? Ê her kes û emelê xwe Kendal efendî. Ya de kek Evdirezaq tişt nabe lo tî ew qazê de mezin neke ha. Na qet wisa nebêjin. Destketim hundir jî we digot bûyrin bûyrin. Ma wisa dibe? Heyra welle em bi kurdî diaxifin lo. Tu were Cizîrê bigere kesekî bi zimanekî din biaxivî nabînî. Lê li Amedê zêdetir hûn bi tirkî diaxivin. Dirim nexweşxaneyê bi tirkî. Dirim otobûs siwar dibim tirkî. Xwarinê dixwim tirkî. Ma ne şerm e? Welleh rast e ev kêmasiyekî herî mezin e. Ya de tişt nabe keke Evdirezaq. Ma yê çi biqewime meriv bi zimanekî dî jî biaxive? Meriv dev ji zimanê xwe berde û bi zimanekî din biaxive û bijî. Ma ji vê xerabtir çi heye? Ma zimanê bazarê ev e, em mecbûr in biaxifin. Na, tu ne mecbûr î. Ji xwe bi vî awayî me malê xwe xerab kir. Ev der welatê Kurda ye û zimanê wê Kurdî ye. Hûn mecbûr in bi Kurdî biaxivin. Divê bazar jî û jiyan jî bi Kurdî be. Qewet be kekê Şêxo. Ne Şêxo, Şêxmûs, Şêxmûs. Hûn bi xêr hatin. Di nav xêrê de bî. Îwa xêr e vê saetê hûn ji ku derê tên? Em ji sûkê tên. Hinek karê me hebû, me wê qedand. Me neqedand, ji ku me qedand? Şşş temam de dirêj neke. Kekê Şêxmûs. Kerem ke. Qasim soz dabû min ku çend heb bazinan ji min re bikire. Ê. Îro bangê min kir, got. Kewê, were em herin bikirin. Ê. Ê em çawa ketin dikana zêrfiroş, Belqitiyo peyva xwe poşman bû. Zêrfiroş poşman bû? Na, na, avî ziktilêre Qasim poşman bû. Kewê. Li malê digot ez ê çend heba bikirim, îro jî dibêje tenê ez ê yekê bikirim. Min jî got eger tu tenê yekê bikirî ez jî qebûl nakim. Ê wela Qasim kewê mafdar e. Ya wê dema min soz dabû ew çax zêr erzan bû. Ê niha firiyaye buha bûye ez çawa bikim? Ê wela Qasim tu jî mafdar î. Na wele ew ne mafdar e, ez mafdar im. Herî kêm te dikaribû sê heba bikiriya. Ê rast e. Yaw min gorî wê dema soz dabû ana yek pê tê. Ê wela ew jî rast e. Te çima wê demê nekirî? Ê te îmana min çikand te nehişt? Çima min nehişt? Erê, te rojekî perde guhert, rojekî qoltix kirî, rojekî plazma kirî, rojekî jehr û ziqûm kirî. Ma pere ma? Ma pera bi te re diqedin. Ew zikê te wek kupê pera ne. Wela ew jî rast e. Hem pere tune bin, te çawa kafe vekir? Aha. Çi dikî Kendal? Ez? Na ez. Ha, ez rabûm got ez ê avê bidim darên te. Ma meriv vê saetê darê av dide. Lêrî Rîken tu nizanî kalo û bavo digotin. Digotin meriv dara berî nimêja sibê avê bide. Le? Derewa neke Kendal. Yaw ne ez tî bûm ji bo wî min got ez ê rabim ez ê avê vexwim. Da sirahî nede devê xwe. Çima? Em tev jî avê vedixwin. Ê Rûken tu ji bo çi vî saetê de rabûyî? Ez jî tî bûbûm. Ha ê bi ser ez ji te re bidim tu here. Ew çi kincin li ser te? Tu dîsa tena kinca razayî. Ha ha erê ew ez li ber televizyonê xev ve çûbûm ji bo wî. Ba Beşiro. Ha. Ez vî tupê deynim ku. Bêne deyne ser serê me. Tu zan. Allah. Ya kalemiz ev dîne kuro be deyne wê derê lo. Te got deyn ser serê min birê min. Ay. Of of. Zem zem zem. Hewa mala min xira kir. Baba ser û binêm kirine zam. Zemzema te. Tu qeyava zemzemê difiroşî. Zemzema çilo? Zem zem zem. Hewa bihayê vî tupî kiriye 60 lîre. Xwedayê we hej Xwedê bitirsin law. Ma suçê me çi ye? Here ji hikûmeta xwe re bibêje Beşîro. Erê wala ji hikûmeta xwe bipirsim. Ma hûn jî karê xwe navêjine ser wî. Ma kara me çend quriş e Beşîro? Benzîn û gaza herî buha li ku difiroşin tu zanî? Ê ma ji ku zanim li ku de difiroşin? Ya tu nizanî. Li Tirkî tê firotin. Na lo tu rast dibêjî. Ez rast dibêjim. Lê ji ber ku ana hilbijartin tê, hinek kêm kirine. Lê eger hilbijartin xilas bibe, Xwedê zane wê çi bînin serê me. Tewkelî Xwedê ye. Bi Xwedê tu rast dibêjî. Ez rast dibêjim. Lê eger hikûmeta berê dîsa bê ser kar, wê çaxê Xwedê alîkarî te û min bike. Xwedê rast e. Ya Allah! Beşîro! Hela bala xwe bidine viyê tûpçî. Li hatiye ser serê min bûye feylezof. Qerat be Dîlber. Sabe bedo. Dîlber xalê te Cebar li ku ye? Xalê min çûye nêçîrê. Wa, qet ji min re behs nekir. Çûye ku nêçîrê? Çûye gundekî Beşebabê. Ê çima ji min re negot? Karê min tune bû ez ji wê biçûma. Ma tu dînî bedo. Xalê min ji nêçîrê çi fehm dike? Ê te got çûye nêçîrê, çima hêrs dibî? Ew xêr e wisa hev ketine dîsa ew. Mesele çi ye? Dîlber got çûye nêçîrê. Nêçîr? Nêçîra çi? Ma ev Evdilkerîm jî nayê hindî mala xwe nasekine. Çima dayê çi karê te bûye yê? Ma ji min negot em ê herin gund. Dengê melê sibê derdikeve diçe derve heta wexta razanê hê tê malê. Ê dayê bavo vî çandê ji bo hilbijartinê bi meclisa taxê re dixebite. Hûn diçin gund çi? Va hûn li vir in, sebra me bo e tê. Hilbijartin bi wî ketiye he. Bila bê em ê herin gund ha min bêriya gundê xwe kiriye ha. Welle min bêriya gundê xwe kiriye we. Belê heq negotine mala pîrê gora pîrê. Te got çi? Dayê dayê hilbijartina îsal gelek girîng e. Bavo digot em ji bo hilbijartinê naçin gund. Ji xwe ji bo ku zeviya bireşin ji zarokê Hemdîn re jî gotiye. Ê bila bê gund bixebite ma ew jî nabe. Dadayê ji xwe li gund her kes reya xwe dide partiya me. Divê em zêdetir li bajêr bixebitin. Pîrê diya min rast dibêje, di vê hilbijartinê de pêdiviya me bi kesê wekî kalê min heye. Pêdivî bi kala heye. Tew, tew, tew. Xêra ku ji kala bê, tew! Pîrê wisa nebêje, ji ber ku di hêla ol û îslamiyetê de hin partî gel dixapînin û dixin malzemeyê propaganda xwe. Kesê wekî kalê min jî rastiya ol ji gel re Erê dibêje. lê, erê, erê. Kesê ku nizanbe bila bê ez ê rastiyê ji wan re bibêjim. Erê day. Lê wisa zehmettir e, di mala me de cî jî tune. Ka ez te bibim meclisa taxê li wê derê bibêje. Na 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 ez na na ez na ka telefonê Evdilkerîm bike lê ka bira bê min be gund ma ez ê herim gund sindoqa xwe bînim ha tew niha tiştên sindoqê tev riziyane û mane. Cebar, birakê te li ku ye? Xuya nake dîsa. Ew kekê Şêxmûs. Bi rastî jî ez ji gotinê te tiştekî fêm nakim ha. Tu qala kî dikî, tu pirsa kî dikî? Helbet tu fêm nakî. Na îşê te ji bo wê. Kendal, Kendal, Kendal ku ye dibêjim. Ha walla xebera pê tune. Telefona wî girtî ye. Min ji bo Cebar ji li geriya, telefona wî girtî bû. Tu min çima negerî? Pirê min telefona te jî girtî bû. Cebar, bi rastî tu nizanî? He? Tu dizanî, tu dizanî. Dîsa devê Tirkiyê vebû ha. Yê ku nas neke jî bije Tirkiyê dewrêş e. Binêr keko, kekê Şêxo, kekê Şêxmûs binêr. Wellahî tu vê aqilê xwe neguherînî, tu yê kendal winda bikî. Tu çi dibêjî xalo? Ma te bîstiye xalê te tiştek baş gotiye tu carî? Ya binêre keko, wellahî min kendal hê nû anî malê, lê aha pû ez vira dinivîsim, tu wiha de berdewam bikî yê kendal disa bireve. Cebar, Binêr, ha, va ez ji li vir dinivîsînim. Hevalên baş weke pelên gulê ne. Hevalên xirab jî, binêr, hevalên xirab jî weke hemaliya qîrê ne. Ê we jî bûye ew mesele. Ha. Min nivîsand. Baş e, baş e, kekê Şêxo, baş e, baş e. Rast e, divê meriv civanan tenê nehêle. Bi wan re eleqedar be yan jî ê wana hînî karê xirab bikin wele. Baş e, kekê Şêxo, baş e. Ê, de bêje, te çi kir, çi dît li wir? Wela em xebitin. Kar û bar. Ji xwe hûn zanin, piştî ku ew rejîma Saddam têk çû, gelek pêşketinên çêbûn. Yanî xirt û kurmancî Başûr bi avayeke nû tê avakirin. Yaw keko ez karim pirsekî bikim, xwedêkî çay li wê dê bi çi qasî bû? Belaş e. Çi te got belaş? Belê, çima ku wergê mergê tune, her tişt erzan e. Anha meriv xaniyan çê bike wêrgî nastînin? Na na vergî mergî tune. Anha gelek avayî tên çêkirin. Lê ji ber ku zêdetir ew şirketên ji derva tên va avayîna çê dikin hinek malzemeya didizin. Ez bi vî re hinekî din biaxifim. Hela ez ê nikaribim li wir ciyekî malzemeyên înşaatê bifiroşim vekim. Yaw dibêjin Emrîka wek xweliyê li wira pera xerc dike gelo rast e? Erê erê xerc dike û xirab jî dike. Yo aniha te digot ji nû ve ava dike, çawa xirab dike? Bi aliyê avakirinê ava dike, lê bi aliyê jiyanê jî xirab dike. Keko tankêrek mazot bi çi ye li wira? Te Qasim tu çi bikî mazot ya Xwedê ji te razî be. Ez ê vexwim. Merhaba ji te re, hevala Rûken. Oo merhaba. Çawan î baş î? Ez baş im, tu çawa yî? Baş im spas. Ez demeke te nabînim. Ez çûm Dêrsimê, cem dê û bavê xwe. Pir baş e. Niha Dêrsim xweş bû ne wisa? Dê û bavê te çawa bûn? Dê û bavê min baş in. Lê Dêrsim ji ber operasyon û şewitandina daristana gelekî êşê dikişîne. Qîr dibare li ser xweşikbûna Dêrsimê. Ev projeyên li ser erdnîgariyê dixwazin pêk bînin. Yanî rewş hev ne cuda ye. Wek Heskîfê ji bo Munzurê jî projeyên bendavan hîn jî didomin. Dixwazin bi xwezayê re mirov, bi mirovan re jî xwezayê tune bikin. Rast e. Projeyên li dijî mirovatiyê ne ev. Lê tu niha çi dikî? Ez ji bo çend pirtûka bigerim hatim vir. Tu li ên çawa digerî? Ên dîrokî û li ser sosyolojiyê digerim. Ji bo lîsansa bilind bêdeviya min pê heye. Tu çi dikî? Em jî niha li ser kampanya ziman dixebitin. Ez bawer im haya te jê heye ne wisa? Belê, haya min jê heye. Lê ji ber vê xebata me ez tevlî xebatên xwendekaran nebûm. Niha xwendekar çi dikin? Navenda kampanyayê her çiqas Amed be jî, hema em dikarin bêjin li hemû bajaran jî ev kampanya berfireh didome. Tenê ne li zanîngehê, li taxan jî xebatên me berfireh didomin. Rast e. Ez vê xebata xwe bi dawî bikim, ez ê ji tevlê xebatê bibim. Bi rastî pêdiviya me gelek bi xebatên pratîk heye. Ji vê bonê em dixwazin te jî di nav xebatan de bibînin. Her wiha em mîtîngek bi navendî difikirin. Li zanîngehê jî em ê semînerek bidin li ser qirnkirina çandî. Gelek baş e, lê mixabin bi rastî ez jinkî xebatan dûr mame. Bi taybetî jî vê xebata semînerê ez dimeşînim. Heta ji destê me were em ê mamosteyan, akademîsyenan jî tevlî bikin. Bi rastî ez demekî nêz de dixwazim hîn tiştan bikim. Wê demê heval Meral, daxwazeke min ji te heye. Ez dibêjim di vê kampanyayê de ji bo nivîsandina broşuran tu jî dikarî alîkariya me bikî. Tu dizanî her kes nikare binivîsînê. Ên weka te lêkolîn dikin, dixweynin, wê baştir binivîsînin. Bi rastî xwendin kêm e. Xwezî niha bi dehan kes bihata nav vir. Li van refê bi toz, pirtûkên bi toz, xuya ye ku indî xwendin li pirtûkxaneyê nayê kirin. Oy kewê ez ê dê heyr me çi xwarinê çêbikim. Pîzza çêke. Wî ew jî xwarina xwe de ji te razî. Çima? Gelek kes dewsa şivê pîzza dixwin. Erê ji xwe Pîra Xanî û Şêxmûz pîzza nebe xwarin naxwin ew xwe ji pîzzayê hez dikin. Nebijê berde ka ji min re bêje ez çi çêbikim. Ez denhirtiyê çêdikim Kendal û Dîlber naxwin. Ya baş ez dibêjim girara bin erdikê ez çêbikim. Kalê Evdilkerîm jî jê hez dike. Te got Evdilkerîm wê kengê bê? Na dayê min nego were min got ji girarê hez dike. Ha erê erê. Suşî çêke. Kewê ez ji wan xwarina fehm nakim lê şûşî mûşî ew çi ye îja? Serê min nexe teşqelê. Mala min ê niza tu ji çi fehm dikî? Ê karneyarik çêke. Serê biharê melgund kutluk çêdikir. Ê Evdilkerîm jî pir jê hez dike. Ê welleh em hatine bajêr kesî ji me kutluk mutluk çênekirî. Ê day dilê te tere ji te re çêbikim. Dema me kutluka çêdikir, me zêrekî jî dikir nav kutlukekî û ew zêr ji kî re derkeve û sala wî baş derbas dibû. Bi Xwedê tiştekî pir xweş e, ka em çêkin. Ê temam tu jî li vir be em bi hev re çêbikin. Keça min te qey îro Kendal nedîtiye? Na bavo qey dîsa nexuyaye. Wele sibê de qet çavên pê neketiye. Ez ji kê dipirsim dibêje haya me jê tune ye. Neçûbe dibistanê. Wele rast e dibe ku biçe dibistanê. Ji xwe çûyîna wî ya dibistanê cude ye wisa. Tiştekî awarte ye. Bavo, tu dizanî îro li dibistana me çi bûyer qewimî? Çi qewimî? Îro li zanîngehê dersa zimanê kurmancî hebû. Wey ma li zanîngehê dersa kurdî didin? Na bavo ne perwerdehiya zanîngehê. Ê. Em li baxçeyê zanîngehê perwerdê çêdikin. Ê baş e. Dema ku me dest pê kir ewlehî hat ku nehêle em çêkin. Dît ku em ji wan natirsin, ca çûn gazî rektora kirin hatin. Ê rektor axa hat, wî çi got? Dema ku rektor hat kesî xwe li tirkî danenî. Her kesî bersiva wî bi kurmancî da. Walla we baş kiriye. Ê. Ew jî ji bê hemdê xwe kete nava kurmancî. Ca ewlehî hemû pê keniya. Bi ewlehiyê re hêrs bû, nizanibû çi bike, ji wê derê re bû çû. Way rektorê reben, way rektorê reben. Tu çûyî wê derê, bêje ku bavê min gotiye, Rektor axa, bavê min got, neçe ciyên kaş, tu yê bibînî xewnên şaş. Dayê, ê min çêbû? Wê ez qurbana qîza xwe bim, çêbû, çêbû. Ev ya delal e a kes nexwe. Dayê hele binêr ya min çawa çêbû? Qîza min hinek tenik veke ha bi tiliya xwe yek bi yek bigerine. Temam. Gewê ya te çima ewqas mezin e? Ê min gorê devê Qasim çêkir. Tu li gorê devê Qasim çêbikî wele ev têr nake. Ah binêr wek zikê Qasim. Dilşa em zêr têxin nava vêya. Ê zêr nav da wenda dibe kewê ew pir mezin e. Ê ez bazinê xwe têxim nabe. Bazin wele ancax têra Qasim bike. Kewê te qas serê xwe mezin çêkiriye û xwar çêkiriye. Ma zêr tê de honda dibe. Pîrê em têxin nava înê çêdikin binêr çi xweşik in. Na na em ê paşê têxin. Kewê ez bêjim em 5 qurşê jî bikin nava yekê. Dibe. Ha ez va zêrekî dixim nav ya. Ka ela em binêrin ji kê re derdikeve. A ev 5 quruş jî bila here zikê Qasim. Welleh min ji vê xwarinê gelek hez kir. Dilşa em ê tiştek din jî têxin nav. Na na ez dibêjim solek û kopalek jî têxin. Çiqa we vekin gere ew tiştekî tê kir. Hera me do xweşikî sohbet nekir, tu zû rabûyî çûyî. Ê hûn dizane ez hatime cem nexweşekî, ji ber vê wexta min zêde tune. Ji xwe îro vedigerim Cizîrê. Ez ê rabim çayeke xweş ji we re bînim. Rewşa aborî ya Cizîrê çawa ye? Ma wê çawa be? Ji ber polîtîkayên dewletê meriv nikare tu karî jî bike. Gel xizan e. Karê dikin, hinek zêvî ye, hinek zozan in, hinek jî qaçax e. Gelo di qaçaxiyê de pere heye kekê? Hebe çi ye? Kara wê serê wê bixwe. Lê ji mecbûrî, ji bo debara xwe hin kes di vê rêyê de jiyana xwe ji dest didin. Him, karekî talûke ye. A baş meriv qet nekeve vê karê. Min got cixare û çaya qaçax divê li wê derê zêde ye, ne wisa? Rast e, çay û cixare cem erzan in. Him, ez destekî bavêjim vê karê. Ez çanda Cizîra Botan pir hez dikim. Xwarinên wê, cil û ber û govend. Heyran min behsa tiştekî dikir we nehişt em bipeyvin. Beşîr, çaya te li ku ma? Qasim, min nû dem kiriye, ez ê anha ji we re bînim. Ew kesê ku hûn lê digerin vê gavê ne guncaw e. Ji kerema xwe re paşê lê bigerin. Ew kesê ku hûn lê digerin di binê cehenneme de û telefona wî jî nakişîne. Ji kerema xwe re paşê lê bigerin. Kendal ez nizanim tu doza çi li min dikî ha? Tu doza mirinê dikî ha? Tu doza rihê min dikî ha? Kendal, Kendal, Kendal. Kendal, Kendal, Kendal. Kendal, Kendal, Kendal. Dem xatirê we ji bo her çi mala we ava be. Mala te ava be. Ser çava kekê bi xêr û selamet. Keko riya te ketel va dira tu disa werî ha. Sağ ol spas. Xwedê şifayê bide nexweşê we înşallah. Ez ter werim otogarê. Ez rica dikim aciz nebin. Ez dizanim herim otogarê. Wele. Mala we te ava be. Oy oxir be. Ser çava xêr û selamet. Riya te vekir bike. Her oxir be kekê. Bedrî beg. Min bihîst dîsa tu ji kar avêtine rast e? Şş Beşîr li karê xwe binêre. Bedo, ez dibêjim em karê qaçaxiyê bikin. Ma em dikarin bikin. Ma em çima nikarin bikin? Ji xwe ne hewce em ji sînorê derbas bin. Wan ji xwe ji sînorê mal derbas kirine vê aliyê, em ê herin malê xwe hildin bînin Amedê. Wala ez nizanim. Çima nizanim lo? Em ê herine Sîlopyayê, Bazîdê, Wanê, Cizîrê. Em ê malê xwe bînin li Amedê bifiroşin. Na birê min, ez wî karî nakim. Çima nakî? Ma tê debara xwe bi çi bikî? Ma ev jî kar e? Erê rast e. Keko wele ez wî karî nakim. Û wijdana min jî qebûl nake ku tiştên kes li ser tên kuştinê ez wî tiştî bifiroşim. Li ser sînoran çend qaçaxçî tên kuştin. Çend bav seqet dimînin. Hûn dizanin? Hele bala xwe bidine bedo xwedêkî. Kar dîtiye û bi kar qayîl nabe camêr. Ya tu li karê xwe binêre Beşîr. De here lo. Dilşa tu dibînî te Kendal çawa mezin kiriye? Dayma min çima wî wisa kiriye? Ne zarokê xwe teva min mezin kir. Yê din çima ne wisa ne? Ê hemû wek hev in. Ka yek li min hatiye? Serê malê xangulek bes e. Te got çi? Min got serê malê gulek bes e day. Pîrê mereq neke wê Kendal anha bê. Tu jî ku dizanî he? Te telefon kir? Na min telefon nekir lê wextê hatina wî ye. Ne bawerim anha were, ancax nîvê şevê were. Ê qey bi Evdilkerîm re ye? Na pîrê na dîsa bihar hatiye dest bi tolaziya xwe kiriye, ma ez pê nizanim qey. Qîza min tu çima wisa dibêjî? Te jî Kendal tam pîs kira. Dayê welleh pir pîs bûye. Niza dolmîşê gund heta kengê dişoxilin. Dayê ez ê hinekî delal bixebitînim. Temam qîza min. Delala min. Destparte qedand? Erê qediya. Wê demê em ji bo azbûna te dersa te dubare bikin dibe? Rûken, ji dayê û bavo re bibêje bira min nehiştin dibistanê. Ma ka wisa dibe Delal? Wê kalo û pîrê herin gund, ji ber dibistanê min nabin. Tamam ez û te havînê em ê herin tam sê meha li wir bimînin. Bi rastî? Bijî! Lê hewce ye ku tu dibistanê de serkeftî bî. Temam. De ka îja em bixebitin. Pirsa yekem. Cîranê xaltiya kewê kî ne? Tu nizanî? Yani esasında yani divê hewceyê ku Kekê Şêxmûs ev çay û cixareya qaçax tu bi çi dikirî? Bi sabûnê dikirim. Ma me tiştekî me mirovekî ji te pirsî tu çima wisa bersivê ela tewşo didê ya? Ez te re dibêjim Kendal tu nere. Kendal nehatiye tu ji min re dibêjî çaya qaçax û cixare bi çi difiroşî? Ez me bekçî bi Kendal im. Tu ne bekçî wî lê tu mamosteyê wî. Hevsara wî di destê te ye, xeynî te kes nikare wî bigirî. Wê çaxê em xeber bişînin belediyê bila wî bigirin. Ya Rebî, ya Rebî, hawar, ya Rebî, hawar, hawar! Hawar e, hawar e, birano, hawar e, hawar e, hawar e, birano, hawar e, la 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 lay, la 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 lay, hawar e, hawar e. Ha ji te re mifte bigire. Tamam. Te bi xatirê te. Ez te. Dede çi bile mifte çi ye? Mifte aqilê min e ya aqilê min. Ma tu traktor î? Erê, ez traktor im, ez patos im, ez trên im, ez kamyon im, ez. Keke keke Şêxmûs bibore bibore kerem ke. Karê min heye ez diçim. Piştre tu nebêjî perê min kêm e. Haware haware birano haware haware haware. Hîv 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 hat hîv hat veteh. Yo. Wehat îs sihe raa dînk. Wehat îs sihe îsihe raa dînk. He yanî herhalde viya he va hat. Hımm. Va hat îs seh. Na la bi Xwedê ev zor e yaw. Va hat îse bi Xwedê ev zor e. Heh ev hêsan e ha. Ve prefer staying at home. Ve prefer staying at home. Ev jî yanî we ye. Prefer ev jî pirêze ye. Rast e ev jî pirêze ye. Ev jî Yo Xwedê ev zor e ya. Ya Bedo. Hala be Beşir. Ya Xwedê ev herf çi ye lo? Kijan? Ha ev. Ev xe ye. Xwedê. Bedo jî ne wisa? Ev xe ye. Xe xapînok. Mesela em di nava hevokekê de vê peyvê bi kar bînin. Beşîr xelkê dixapîne. Ya di here lo bi kî xapandiye? Ya Bedo. Ev kîjan herf e? Kîjan? Ha ev. Ha tu vê dibêjî. Ew we ye. Ev ne wisa? Erê. Mesela we werîs. Werîsê xelkê nexist tuyê xwe. Ya Bedo. Kana xwe ez ê ha halo girover û ha hevqa jî li dûvik pê ve. Ew çi ye? Ya tu çi dibêjî birê min ya? Ya Bedo çima tu tu çewt fehm dikî? Ez pirsekî ji te dipirsim. Çawa ya? Ha halo girover Bedo û ha hevqa li dûvik jî ha halo pê ve. Ha tu vê dibêjî ne wisa? Sa girover û di binê wê jî de dûvik pê ve. Ew qe ye qe. Qe qaplama. Ya Bedo, tu van tîpa ji ku dizanî? Qey tu bi îngilîzî dizanî? Birê min, ev tîp tevên kurdî ne. Îngilîzan tîpên kurdî tev dizîne ha. Xwedê rast e. Gewê. Dilşa, min jî ji te re fasulê anî. Wê te çima zehmet kir ba çi ecele xuşxanê hebû? Tişt pê nayê lê delal jî fasulê hez dike. Dilşa, kutlikên ku teşandû bi Qasim binê anî. Wey Norşîcan be. De were hindir. Na ez herim mêvanê min hene. Hadî xatirê te. Ê de war be. Ez a niha de ji we re dibêjim ha. Zêr zêrê min e. Ji ku yê te yê xalo zêrê diya min e. Yaw temam yê diya te ye lê wê ji min re derkeve. Na na wê ji min re derkeve. Delal ez xalê te nînim. Ez ji te hez dikim tu jî dengê xwe dernexe. Zêr zêrê min e. Yaw temam min ji min şer nekin. Birin çi tiştekî xweşik û çandî çêkine. Lê wê ji min re derkeve. Ew zêr ji min re derkeve ji min re. Ma te tê xistûyê xwe xalo. Yok ji te re çi dîlber ez ê çi bikim? Ez çi dikim dikarim bikim. Ew zêr heqê min e. Min hîs kiriye. Temam wê ji min re derkeve. No wê zêr ji min re derkeve. Na wele wê ji min re derkeve. Ya wê ji min re derkeve. Na na tu wê wê Dilşa, ev çima wisa biçûk e? Min çêkir bavo. Derê bi destê xwe çêkir. Aferin keça min. Ez ê wê bixwim. Ez nizanim ev kendal û kum a. Ew qas jî ku dilka hez dikira. De ew qas sal ber nekeve lê. Evdilkerîm jî nehat. Te kutlika jê hilanî? Erê dayê min jê re hilanî hilanî. Aha! Wellahî ji min re derket! Wellahî ji min re derket! Ê kev ne zêr e. Pêş quriş e. Ya hûn ji me dixapînin ha. Te ziravê me qeda. Me jî got bombe teqiya çi bû? Dîlber tu li kê sibê de? Çima derî derek vedikî? Helal halê wî binêre. Tu ji sibehê de li ber deriyê kîjan cehenemê here bila zebaniyê wan derî te vekin. Ez ê sibê de li ber deriyê te me û zebanî jî tu yî. Ê de werin hundir xwarin cemidî. Tu li ku derî Kendal? Ax Kendal ax! Ev çi halê te yê kurê min? Yaw ez ji bo we çûme Masî. Erê ji xwe tu nebî em birçiyan re dimirin. Aha derket ji min re. Ê wellehî eva hîle ye, şîke heye di vir de. Ez qebûl nakim şîke heye. Zêrê ji min re derketa ya. Û çima wisa dike? Tu jî wekî zarokan bûye ya. Zêr heye tê de tu jî wekî zaroka yî.